Ev denga ê bûa dengê azadiyê û va denga Li gundê Amara li nehiyeya Xelfetî Serokê Gelê Kurd, Serokê Mirovatiyê Rêber Apo hate dinyayê. Hemû êrişê ku li ser Rêber Apo têne çêkirin ji ber Rêber Apo got kî avakirina însanekî ji avakirina welatekî ji min re qîmetlîtir e. Hemû dewletê navneteweyê ku li hevdu kom bûn di şexsê Efrînê de komploya 15 Şubatê çawa hate nûjenkirin û xwestin fikr û ramanê Rêber Apo di Efrînê de îdî bikine tirbek û li ser vê tirbê bigirin. Çimkî gotin kî eger ne tenê me tu girtî eger fikrê te jî azad be demekî ji me re jiyan nîne. Me çi îro jî em dibêjin kî bere ji mirineke bi şeref bê em ji jiyaneke bê rûmet baştir e. Lê felsefeya Rêber Apo wekû Kurd û Ereb em ê netewa demokratîk ava bikin em bi vê bawer in. Û careke dî ew lîstikê ku di Efrînê de ew tovê ku dixwazin navberê Kurd û Ereb de bidine çêkirin, dixwazin careke dî erda Rojhilata Navîn bikine şerê navxweyî, şerê netewa û şerê mezheba, em ê careke dî bi avakirina netewê demokratîk vala derxin. Em bi vê bawer in û em bi vê jî serbilind in û em hêvîdar in her hevalek jî ne tenê hebûna xwe wekû qewetekî eskerî, wekû qewetekî çandina tovê azadiyê, tovê civakbûnê û netewa demokratîk her dareke me kire erdê de em karibin Rêber Apo di dilê xwe de jî bidine çandin. Û em ê vê cejnê bikine cejna azadiya Rêber Apo, avakirina netewê demokratîk vala derxistina dijmin. Ser vê esasê em hemû hevalan re serkeftinê dixwazin. Em bêjin bijî Rêber Apo, bimre lîstika emperyalîzmê, bimre emperyalîzm. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Ha, nîvê dijbo te. Pastê jê dikin her du hevalê me yê ciwan bi navê pêşeroja gelan em di bakina we ne ser dikin.